Ev zêdetirî mehek e ku bajarê Kobanê di dorpêçeke zor û giran de ye. Zêdetirî mehek e xelkên li vê derê bê sûtemenî, bê xwarin û vexwarin, bê ku pêdiviyên sereke wekû derman, wekû şîrê zarokan derbasî bajarê Kobanê bibe. Ji xwe piştî lihevkirina di navbera hikûmeta demkî ya Sûriyê her wiha hêza Qesedê ku hin xal li ser lihevkirin hate kirin ya destpêkê li navçeya Şêxler bû, doh di saetên êvarê de jî li navçeya Çelebiyê ya ku başûrê bajarê Kobanê dikeve xalên hevbeş yên Emn el Am, hêza ewlehiya giştî ya Sûriyê her wiha hêza asayîşê li wê derê bi cih bûn lê ev ne tê wateya ku dorpêç rêkên Kobanê vebûye, tiştekî vî awayî nîne ji xwe hîna Kobanê di dorpêçekî zehmet de ye. Niha ji xwe werza duyemîn e ji dibistanan, debistan bi awayekî temamî li bajarê Kobanê ji ber Hejmara zêde ya koçberan ku di dibistanan de, di dikanan de her wiha li nexweşxaneyan bi cih dibin, ev zehmetiyên mezin bi xelkê dide jiyankirin. Nebûna sûtemeniyê jî dibe pirsgirêkeke herî mezin ku di van mehên zivistanê de tenê du caran sûtemenî derbasî bajar bû. Ya yekemîn ji bona ku aş her wiha nexweşxane neyên rawestandin, ya duyemîn jî ji ber ku hejmara xelkê û hejmara Gelê li Kobanê jiyan dike derdora 600,000 kes e. Ev mazot têra her kesî nekir, tenê 25 litre ji bo xelkê hate belavkirin û niha hîna rewş bi zor û zehmetî derbas dibe. Xelk vê yekê dibêje, Tevî ku zehmetî hene, tevî ku ev xalên lihevkirinê tên birêvebirin, em li bendê ne ku ev dorpêça zor û zehmet li ser bajarê Kobanê bê rakirin. Ji ber ku nexweşên hane li bajarê Kobanê jiyan dikin, nikarin bên tedawîkirin li ser vê axê, li ser vî bajarî. Pêwîst e ev rêk bên vekirin û ya sereke jî ew e ku her kesê koçber vegere malê xwe, vegerin gundê xwe. Ji xwe mal û milkên Kurdan jî taybet yê ku li bajarê Çelebiyê, her wiha Reqa û Sirîn û deverên din dikevin, di destê komên çeteyan de hatin talankirin û wêrandin û şewitandin. Xelk li bendê ye dîsa tevî her tiştî jî vegere malê xwe, di malê xwe de zivistana xwe derbas bike û ev dorpêç li ser bajarê Kobanê bê rakirin.